Belê li ser babeta gefên Tirkiyeyê yên nû me mêvandariya Birêz Fadî Mir'î Serokê Nivîsgeha Peywendiyan ya Şepêla Pêşeroja Kurdê li Sûriyê dem baş mamosta. Mamosta Tirkiye ji beriya niha jî gef kirin ji beriya êrîşa li ser Efrîn, Girê Spî û Serê Kaniyê û êrîşa xwe bi berdewam kir û niha jî gelo ew gefên Tirkiyê di dema niha de cedî ne ku wê êrîşek nû li ser Rojavayê Kurdistanê yan deverên din yên Sûriyê jî encam bide? Belê spas ji xwe ev gefê dewleta Tirkî ne nû ne wê ne cara dawî jî bin. Tirkî tim û tim va gefa pê cî tênê û car carna Tirkî cidî ye jî di vê meseleyê de aniha Gavan bala xwe bidinê di vê dema nêzîk de ya çûyî ev guhertinê bi lez çêbûn, her wiha teqîna li Efrînê û du cendirmê dewleta Tirkî hatin kuştin û her wiha wîlayeta Entab ragihand û êrîşek hatiye ser gundê Qerqemîş û dewleta Rûsyayê tohmebar kir û Rûsya jî di heman demê de bêdeng ma ji ber wê êrîşê. Ev hemû bi rastî tê êrîşek bê ev dikeve bi rastî bazara bazara Kerî de her wiha dizanin û dewleta Rûsî di heman demê de dixwaze tevayî hewldana xwe dike ku Idlib û derdora Idlib rastî rejîma Esed bike ji bo giringiya wê deverê ji rejîmê re giring e û di heman demê de dewleta Tirkî ti cara di baweriyê min de nikare bi tena xwe êrîşekê bike. Tevî ku gelek civîn kirin her wiha bi botên re û bi rêveberiya nûrê ya Amerîkayê re Tirkiye dixwaze derwexta ji va her du dewleta bistîne ji bo vê êrîşê. Ema bi tena xwe di baweriyê min de yê Tirkî nikaribe êrîşekê bike ku derwexta ji dewleta Rûsî û ji dewleta Amerîkî nestîne. Ev hemû delaîl û mueşîrat in. Di baweriyê min de wê êrîşek çêbe. Ji bo Tirkî li hember miletê xwe jî bide xuyakirin em ê Tirkî di di vê tevlîhevkirinê de ne pirsirî derketiye. Miqabilî Idlibî de di bawer Tel Aviv û dora wê. Belê birêz Fadî. Niha di dema niha de Tirkiye gefan dike ku bi bihaneya ku pkk li nêzîkî sînorê wê ye li Rojavayê Kurdistanê û ji beriya niha jî ev bihaneya Tirkiyê bû û pkk jî û PYD jî bihaneyan bihaneyên Tirkiyê bi cî dike ku ew jî aleyên pkk û wêneyên Abdullah Ocalan û xwepêşandanan lê dar dixin. Tu çawa vê yekê dixwînî ji aliyê rêveberiya PYDê ve li Rojavayê Kurdistanê? Îş xwe belê ev ji bo encamê wê peymana di navbera Tirkiyê û Rûsya, Amerîka de û herwiha Swêdê jî erê kir ser dûrketina wan yekê Siûd kîlometre dûrî sînorên Tirkî ji bo Tirkî tim û tim di meclîsê ew metirsiyê ser ewlehiya netewiya dewleta Tirkî bi cî têne ji ber vê yekê Gava û dewliyatê muşterekê Tirkî ro di seranserî sînorî Tirkî de hatin meşandin. Ew jî helbet rapora xwe ya yê didin Amerîka re, didin dewleta Rûsî, didin dewleta Tirkî ji war didin xuyakirin û ev hêz hê mewcûd in li ser seranserî sînorê Sûrî û ew jî Ti carina ne Amerîka ne Rûsya jî nebûne astengî ji va êrîşa re ji bo delaîlî îspatat û lêvcên dewleta Tirkiyê hene û ew jî dişopêne rewşa sînorê xwe yê Tirkî rojane dişopêne û raporê xwe jî pêşkêş dike ji ber vê yekê tim û tim dewleta Amerîka û dewleta Rûsya jî her wiha Di wext de dibîne dewleta Tirkiyê ku êrîşî dade vera bike û wê metirsî berdewam bê bi rastî ev metirsiya gefê dewleta Tirkiyê berdewam bê. Heger ev wede ev rewş bimîne di vî rengî de ev deverê dî jî bi rastî wê kevin bin metirsiyê wê ne. pê bibe. Belê mamosta Amerîka hişyarî da û îdana her destwerdanekî Tirkiyê li Rojavayê Kurdistanê û Sûriyê bi giştî da. Gelo Amerîka cidî ye ser vê yekê yan wê careka din glopa kesk bide Amerîka ku bide Tirkiyê ku êrîş bike? Belê şivan piştî rêveberiya Joe Biden derbasî Koçka Spî bû, dixuyê Amerîka melefê bakurî rojhelatî Çemê Fûrat teslîmî dewleta Rûsî kiriye û hema ev dewlet weke tu bêjî balkêşî bi nisbetî ji Amerîka re û Rûsya bi rastî helwesta wê ne ku zelal e diyar e ji ji deverê re tim û tim dixwaze nifûzê rejîma Sûrî li deverê qewîn bike û ev deverê ji dervî kontrola rejîma Esed jî dixwaze bixe bin kontrola rejîma Esedê de. Hin bi hin tê xuyakirin ji bo berdevkê Wezareta Derve ya Amerîka jî ragihand ku em daxwaz dikin ku dewleta Tirkiyeyê vê Sûriya Demokratî li vê girbest xwedî lê derkevin ti helwestê cidî li dewlet Tîme derxist dixuye Amerîka melefê vê deverê teslîmî dewleta Rûsî kiriye. Belê. Belê mamosta Fadî pkk û kadroyên wê ku niha li Rojavayê Kurdistanê ne buhaneyan didin Tirkiyê da ku êrîşî deverên Kurdî bike. Yek ji mercên danûstandinên Kurdî Kurdî di navbera ENKS û partiyên PNK'ê de Ku ENKS'ê daxwaz kiribû kadroyên pkk ji Rojavayê Kurdistanê derkeve. Çima ta weke niha nederketine û çima di pêşkêşkirina buhaneyan de berdewam in? Ji bo ev lazim ev kar berdewam bû û ev karê hanê jî hişt diyaloga kurdî-kurdî rawestê belkî ev Heşt meh rawestan bû sedemeke ev diyalog rawesta û bi rastî ev nerawestandina diyalogê hişt me yê kurdî bi rastî rastî êrîşên dewleta Tirkî bibin û wê va karakî êmê herwiha Nirxê temeniyê û nirxê kel û kela wek siyaset berdewam e ne tiştekî nû ye bi nisbet ma miletê me yê Kurd ev jî tê wê wateya tiştê îro ber ev miletê me îro berxwedanê dike ser xaka xwe neçar bimîne birêkekê bibînîne û ji derkevin ji dervî welat. Belê gelek spas ji bo birêz Fadî Mir'î, Serokê Nivîsgeha Peywendiyên Giştî ya Şepêla Pêşeroja Kurd li Sûriyê li ser şiroveyên te.